Em dibînin, em jî wek Partiya Pêşverû jî wek encûmen jî em dibînin çareseriya vê hala henê ne di em ê bi erebî bêjin ne di tecnîda îcbarî de ye. Çareseriya vê emelê henê levhatina her du meclisa ye. Heger Encûmena Niştîmanî tevlî vê emeliya henê bibe wê edaf edafê xorta çêbin gi bikaribin berevaniya xwe bikin. Wê wede xweştir bibe. Di çavnêriya me de li ser vê mesela henê em dibînin gi ev meşrû bêhtir wê tesîrê li me bike, tesîrê li Kurdê Sûrî bike, wê koçberî zêdetir bibe. Ne nehevdogirtin madem nîne wê bêhtir alemê baz bide. Valeyîkî çêdike. Ev valeya henê kî dadigire? Ereb tên dadigirin menatiqên me. Rastiya biryara henê gerek li mûr li ser çeknê, etrafên siyasî hereka kurdî tevayî li ser çeknê biryarek şaş e, biryarek ne di cihê xwe de ye, biryarek ji alîkî hatiye standin, ji aliyên PYD hatiye standin. Gerek ev biryara henê inceq hikûmetek bê hilbijartin ji qîbelê miletê kurd ve, Ew hikûmet bikare vê biryarê bistînê, hikûmetek netewî bê, hikûmetek muşareka miletê Kurd hemiyê tê de hebê. Ev biryara hene jî bî sedemê wê bibe sedemê notenaberkirina bi hezarên xorta ji Rojavayê Kurdistan û gor melûmatên gihayîn destê me jî bî li ser hudûdê Rojavayê Kurdistan û hudûdê Kurdistana Bakur Sedên xorta berê xwe dane wî alî ji bo tenaber bibin, herin Ewropa û herin cihên nediyar. Biryar şaş e, wek bi hukmê em partîkî di meclisê de ne, me biryar ji berî niha jî daye xuyakirin û em multezim in wê biryara meclisê. Ê bi Xwedê em dibînin ne cihê xwe de ye, te fêm kir ji milekî hatiye qerar hatiye standin, Meclis Xerbî Kurdistan tena xwe kiriye. Em ne vê biryarê re ne. Emana me ya Meclisul Wetenî ne vê biryarê re û red gihaya wa te fêm kir. Yanî heke tev de ban bi rengekî ew ban wê wê tiştî dî ew ban. Wê vî şiklê hay ji cem xwe ev qerar dane ji milekî ve ev ne vê ne şirîkatiye ne em jê em ne razî ne vê ew ê û cewaba we hatiye kirin. Hinek jî belkî eskerî kirine jî. Divê eskerî dî bikin. Di wextê ew de nexweş de weda îqtîsadiyan hemî ew kir û xortê me hemî berê wan bikeve ji dervê ew bê û wê weke bi kotekî û bêhemdî xelkê ew bikin û bigirin û rêkine di cebhatê şer de te fêm kir.